Zan ez hevalê Mistefa me ji Yekîniyê Parastina Gel. Şevîdinê du êrîş bi ser me dihatin, êrîşê çetayê DAIŞ'ê. Êrîşa wanî a di dua bi ser me dihatin. Wek zanin ev êrîş dihat bi ser me de dixwest ev çetayê DAIŞ bigirin ser vî gundê Tilwerdiyat. Ev kenîsa han li jêr bên kenîsa Dêr Etiya wek zanin ev gundê han miletê me yê Aşûrî ye. Ev ala miletê Aşûrî ye. Zaten çete dixwestin bikin wek derba girtin dixwestin zarokê wan etfalê wan hemiya bigirin têxin destê xwe de bikin wek neqla wî milî kirin wan bikin esîr û ev fe'lê DAIŞ in. Zaten do êrîşê de ev çetayê DAIŞ ev ya jêr dibêjin Ebû Mus'ab. Ebû Mus'ab emîrê wan e. Wekî hûn zanin em Yekîniyê Parastina Gel YPK me bersîfek pir îşk da wan. Me bersîfek xurt da wan. Wek hûn zanin di êrîşê de ev emîrê wan ket destê me cenaza wî jêr dibêjin Ebû Mus'ab. Wekî dinê di vê dekê de pişta vir av e xabûr e. Di vê dekê cenaze hene û cemxane jî tê de ye ya çetê DAIŞ'ê ne. Tim em dibêjin ê wekî DAIŞ û xêrî DAIŞ tim em dibêjin ev der Rojavayê ev der Rojavayê xeta sor e. Bijî berxwedana YPG'ê! Bijî Rojava! Bijî berxwedana Hesekê! Ya Kobanê!